Ez ê ji birêz Cevdet Ozgokçe bipirsim, Serokê Yekîtiya Kompaniyên Geştyariyê ya Tirkiyê, niha ji Wanê li gel min e. Dem baş birêz Ozgokçe. Dem baş, dem baş, Belê, ez dixwazim pirsa yekemîn di wê derbarê de be gelo heta niha hejmare yanî çiqas çend kes ji aliyê Îran û Rojhilatê Kurdistanê berê xwe dane Wanê? Silav roj baş. Vê demê eva 5 roj e şerê Îsraîl Îranê zêde kes nehatiye Wanê, zêde kes Îranê nayê vê milê. Zêde qelebalix tune yanî basınê de sosyal medyayê de zef millet abartmış dike ama zêde kes nayê yanî. Yanî ew dîmenê ku belav dibin dîmenên kevn in gelo ku hejmareke xelkê di rê de ne berê xwe dane sînoran? Ew görselê berê ne yê yê nihe nînin zêde qelebalix çunîne yanî heyata normal turîst dihatin diçûn hê ew qelebalixa dahî tune ne yanî zêde qelebalix tune. Kes nehatiye kesekî zêde em dikarin bêjin nehatiye vê dawî. Yanî tiştekî ha abartilî tune ne belê hatin çûyîn hene ev sînorê me zaten em Îran sînor in qapiyê me Îranê 60 kîlometre. Belê. Zêde qelebalix asa em bên bi ser şerê re millet bireve jin û zar cihê xwe barkin qelebalix gesa tune ne vê demê. Lê dem dema geştyariyê ye jî ji ber ku êdî werzê geştyariyê ye. Tu geştyar jî nehatine yan li gorî berê kêmtir hatine gelo? Gorî berê kêmtir e belê îsal zêde mêvan Îranê jî nehatine nekî fiyetê Wanê anegorê parkûrê dinê daha biha bûn. Zêde mêvan nayênê ya ser şer jî zêde qelebalix tune ne yanî sosyal medyayê de televîzyona de xebera de dibê zêde qelebalix e sînora de cî tune zef qelebalix e ne tiştek esa tune ne em vê rê yaşamış dibin. Pirsiya jî tune yanî zêde qelebalix tune ne. Tu rêgirî asteng ji aliyê Îranê ve bo wan dibe ku bêne derxistin we tiştekî wiha bihîstiye Îran nehêle xelk were? Ne Îranê jî bo hatinê siqintî vê demê tune feqet Tehranê şereke giran e hûn zanin televîzyona da em jî dêna xwe dinê siqintiye rênekî kêmdar in rê qapalî ne zêde rê musayît nînin ser wî belkî hatin kêmasî ye. Eger hat û hejmareke zêde ya xelkê berê xwe dane Wanê, tu amadekariyek heye wê karibin li wir bimînin demekê? Belê em miletek in, miletê Îranê 140 wî Kurd in, qaydê me qewm in, eqreban e, taniş in. Em mileteke qedîm in, em miletê Kurdistanê mileteke qedîm in. Milet mêvanê me ku werên em dikarin mêvana xweyî kin bibine malê xwe wana bibine xweyî. Vê demê qelebalixeke ha zêde bo ser şerê revî tune ne yanî me nedîtê me nedîtiye tiştek esa. Belê. Wê îsal gelo tesîrê li hatina geştyar û turîstan bike ev alozî û şerê ku çêbûye? Yanî ciyê şer heve turîzm nabit yanî turîzm ser rehetiyê dibe. Niha mala te de şer hebe tu diçî tetîlê ne ez jî naçim tu jî naçî. Ciyê meriv here tetîlê jî gele sakîn ve bê şer ve güvenlik zêd ser ser güvenliğê gele sıkıntı tune bit em meriv biçe tetîlê. Ser wî yanî sektora me zehf zerar dît. Em hez dikin eva şera vê demê bisene. Ciyê şer hebe turîzm jî nabit, ticaret jî nabit. Birêz Ozgokçe te behsa hinekî fiyet û nirxa jî kir. Te got li Tirkiyê li bakur fiyet û nirxê her tiştî bi rastî giran bûne. Mirov dibîne dema mirov diçe. Ev yek tesîreke çawa li geştyariyê dike? Belê yanî fiyetê me qaydê par pêrar êdî zêde maqûl nînin. Yanî Tirkiyê de jî piştê pandemiyê her tişt biha bû. Dünya her derê her daîm biha bû. Feqet Îranê jî 4-5 meh berê devalasyon bû. Dolar perê Îranê 42 hezara da derkete 105 hezarî. Miletê wê derê ber dolarê bel perê Tirkan jî wêrê zehf biha bî. Berê perê me 600 700 panotê wan bî. Niha perê me 2600 2500 perê Îranê ye. Belê. Alım gücü insan miletê Îranê ser dolar ser teleyê ket ser wiya mêvanî sal kêmasî tênê. Gelekî spas birêz Cevdet Özgökçe, Serokê Yekîtiya Kompaniyên Geştyariya Tirkiyê ji Wanê, tu mêvanê me bû zor spas.